Li ser rûyê dinyê heta derece dawî bi berfirehî zindîtî hukm derbas dike. Bi milyonan heywan, nebat û kêzik li ser vê dinyayê şîn bi aheng dijîn. Di dinyayê de hebûna zindîtiyek ew qas berfirehî bi civîna gelek dengeyên hesas mümkün dibe. Duriya dinyayê ji rojê, meyla tewerê, zûbûna zîvirê, têkelên atmosferê û rûerdê wê yî ji çare sê av, tenê çend hîmê asas ê vê dengeya hesas e. Beşê rûerdê ê mezin av jî perçeyek jênayê vegerîn ê dinyayê ye. Ji baran barandinê heta bi çêbûna ba û îklîma gelek mijarên atmosferê bi hebûna behra mümkün dibe. Jê wê de tir xwedî maliya bi milyaran zindî dike. Ev çeşîdiya bi sed heta bi hezaran metre dibinê behrê de dom dike weke rûerdê heyraniyekê şiyar dike. Ev dinyaya binavê xwedî xweşikbûnê bi sîstemên mükemmel, delîlê xweşikbûn û bêhempa afirandina xwedê tîne berçavan. Hawirdorê zindiyên binavê tê de dijîn bi aheng avabûna wan û tevgerên nîşan didin nêra xwedê a bi îxtîşam nîşanîme dide. Ji masiyan heta nebatên behrê, ji zindiyên behrê ê bi qalik heta balînayên wek dêwa, ji delfîna heta planktona, bê hejmar zindî, perçeyekî vê dinyaya bêqusûr çêdike. Di vî filmî de zindiyên çeşitê wan digihêje bi milyonan tenê çend minak tê nîşandan. Ev çend minak jî nîşan dide van zindiyana ji oksîjenê heta xwarina wan, ji avakirina laşê wan heta hilîna wan her detay tam li gora hewcedariya wan hatiye çêkirin. Çimkî ê wan çêkiriye û ciyê tê de dijîn jî çêkiriye eynî afirîner e. Ev afirîner ê di rûerdê de û di behran de tiştên çê dibe, hemî heta detaya dawî zane ew xwedayê mezin e. Hawirdorê zindiyên behra tê de dijîn ji bo xwe xwedî bikin îmkanên baş ji de wan. Lê gelek caran ew bi xwe jî ji bo masiyê din karin bibin nêçîr. Ji ber vê mekanîzmaya parastinê ji bona zindiyên behra de dijîn giringiyek jiyanî hildigire. Teknîkên parastin û nêçîrê êvan zindiyan balkêş e. Ji aliyê din nexwedî fikir û zanînê bin jî tevgerên heta derece dawî bi pîlan bi kar tînin. Hinek xwe dişibînin zindiyê din, hinek striyê jehrî bi kar tînin û xwe dijmin diparêzin. Hinek ji wan jî reng û neqş li gora hawirdor diguhere û nêçîrê dike. Kamuflaj taktîka zindiyên behrê a herî balkêş e. Bi saya kamuflajê masî ji aliyê dijminê xwe adeta nayê xuya kirin. Laşê van zindiyan hawirdorê tê de dijîn bi derece şaşmayî bi aheng e.
Wiha ku nêrîna pêşî de pir zehmet e mirov zanibe ew nebat e an heywan e. Zindiyên bi vê metodê xwe diparêzin yek jê masiyê dûpişk e. Masiyê dûpişka ê di nava mircana de bê hereket dimîne û xwe vedişêre, mirov nikare wê ji hawîrdor biqetîne. Masiyê bi saya vê taybetiya xwe ji nêçîra masiyên mezin xelas dibe. Aynı taybetî bêyî ferqkirin dihêle nêçîrê bike jî. Ev çeşidê di nav masiyê dûpişk de taybetiyên balkêş yeka din jî dema hereket dike ji dêvla avjeniyê bike, perikê xwe mîna çengêl bi kar tîne. Di zemînê behrê de di dijî talûkeyek derdorê were her dem xwe diparêze û pêşre diçe. Masiyê dûpişk dema talûkeyekê de bi armanca kamûflajê xwe dixebin qûmê. Ev masiyê ser xwe ji bî qûmê diseyîne, bi carekê de nayê dîtin. Çavekî ji derve dinere li ku derê be bê îmkane masiyê dûpişkê bibîne. Zindiyên dibinê bahrê de ê bi riya kamûflajê xwe vedişêre yekî din kevjal e. Kevjal dema talûkeyê xwe dixebin qûmê û heta talûkê derbas dibe di wirde dimîne. Di vê demê de ji bona hawîrdora xwe bibîne, çavên xwe yî ji bona vî karî bi taybet hatiye çêkirin ji derve dihêle. Zindiyên kamûflajê dike yek zindiyê din jî masiyê flender e. Ev masî dema riyên behrê hereket dike dibe tiştekî balkêş. Masî ciyê behrê lê derbas dibe rengê wê fêm dike û bi carekê ve li gora nexş û rengê behrê xwe diguhere. Gava li ciyê qûmî û kevirî digere rengê wê dibe spî gewr û gava dikeve ciyê bi kevz jî dibe nexşê kesk. Ciyê masî bên vedanê derên qûmî ne û bi carekê de bi awayekî şaşmayî dikeve rengê zemin. Ev masiyên heta vê derê me li ser gotin kir, bi qasî reng û raçingê wan, avakirina çavên wan jî ji bo îmkana kamûflajê bi dihatiye afirandin. Gava dikevin bin qûmê, çavên wayî derve dimînin, aynî mîna perîskopa binavê, derdorê kare bi bawerî kontrol bike. Masiyên hibrî jî mîna hosteyên kamûflajê tên askirin. Van zindiyan jî raçingiya çermê wan û rengê xwe bi gelek şiklên tevlo di demeke kin de karin biguherin. Ev guhertina bi isabet ava zindiyan nêrîneke zanîn a vê mekanîzmaya parastinê ye. Lê masiyek ne xwedî şûr û zanîna wê ye ku zemîna tê de derbas dibe şiklê wê dê hindurê saniya de bigire. Em ferz bikin xwediyê vê yê jî. Çawa zane tiştên pêwîst a vê mekanîzmaya fizyolojîk çi ne? Çawa kare vê mekanîzmayê di laşê xwe de bi cî bike û bîne halê xebitandinê. Ne mümkün e ku masiyekî taybetiyên wek kabiliyeta fikir, ji hevqetandin, plan çêkirin, bixwe xwediyê wê be. Rastiyek vekiriye ku ev sistemên tevlî hev a taybetiyarên guherdinê tîne meydanê ne tesadüfe. Tesewura sistemek wiha ji nifşa bigêje nifşa, kodkirina genan a zayîna van tiştan helbet delîlê afirandineke mezin e. Xwediyê vê afirandina mezin jî ê ev zindîna ji tuneyiyê çêkir û sistema parastinê daye wan xwedayê mezin e.
Hinek zindiyên behrê ji bona xwe biparêzin ji bilî kamuflajê metodên din bikardînin. Wek minak, ev zindî xwediyê metodek pratik a veşartinê ye. Perçekî mircanê a dîtiyê dikeve binê wê û di zemîna behrê de pêşve diçe. Ev masiyê biçûk ê navê pafîr e, ne ajnêkarekî baş e. Ji ber vê nikare zû ji dijminê wê yî dixwaze nêçîra wê bike bireve. Lê li dijî êrişên muhtemel, parastineka wê mukemel heye. Pafîr di demeke talûke de xwe dinepixîne. Ev masiyê ew qaskirs, dijminê wê nikare bixwe mecbûr dimîne devjê berde. Ev masiyê jê re dibêjin masiyê jîjo jî wek taktîka pafîr a parastinê derdikeve hemberî me. Ev masiyê ji pafîr girstir li ser çermê wê striyê wê yî xwar disekine hene. Masî gava talûkê his dike xwe bi carekê ve bi qasî çend qata dinepixîne. Striyên xwar disekinin, gavana pixandinê rast dibin û masî mîna gogek bi derzî dibe. Ev şiklê masî dihêle masiyê nêçîrvan ê dixwaze wê bixwin jê vedigerîne. Gava em difikirin ev masiyên xwedî van metodên parastinê ne, em dibînin tesewurên bi hostetî hatine plankirine. Pafîrek an masiyê jîjo bi armanca dijminê xwe vegerîne bi laşê xwe yî taybetî hatiye tesewur kirin. Hem ji xwedî refleksên vana tam di dema wê de bînin cîne. Li ev zindiyên ne xwedî aqil û zanîn, bê imkane ku li ser laşê xwe van tesewurên çêkin û li gorî van bibin xwedî refleks. Vekiriye ku ev zindî bi van taybetiyên xwe yî xwedî gotin hatine afirandin. Ew xwedayê li hemî tabiatê hakime, her zindî li gorî taybetiyên hawirê têde çêkiriye jî ji van masiyan re ji çekiyên yekta ê parastinê dane. Ev zindiyên heta vê derê me temaşe kir, li nav bahran bê ser û bin, li nav çeşitên bê hejmar de tenê çend hebin. Hin bi hezaran zindiyên behra ji bo xwe biparêzin bi sistemên yekta hatine arastin. Ji vê re minak karîdesa Mentis e. Karîdesa Mentis heta bixwaze xwedî riyal e. Dihêlîna xwe yî binê kûmêdê kolayê dijî. Karîdesa barmanca xwarinê bibîne, ji hêlîna xwe derdikeve. Midyeya li keleka xwe dibîne. Kulmên xwe yî wek çakûça bikartîne, midyeyê ji qoqikê wê derdixe. Dûre bi lêxistinên hişk midyê perçe dike. Lê tam di vê demê de ahtapota nêzîkî wê dibe dibîne. Li hemberî ahtapotê disekine û mîna jê re mesaja pê mijûl nebe dide. Ahtapot bi dûr nekeve karîdes tam li ser çavê wê derbek hişk lê dixe. Ev lêxistinan heta ahtapot dûr bikeve dom dike. Vê demê de wek ku karîdes zane ciyê dijmin ê her can standinê çavê wî ye, li gora wê hereket dike û derbên ji bo îsabetî ser çavan bike lê dixe. Ahtapota li hemberî derba dûr bikeve heta karîdes lê amin dibe ew dişopîne. Encaq piştî vê karîdes dihere hêlînê. Minaka parastinê yeke din a zindiyên binavî çavên sexte ne. Di perîkên pişt ê hinek masiyan de lekeyên gurover û mezin hene. Tam xwediyê şiklê çavan e. Ev çavana wan wek zindiyên mezintir nîşan dide. Wekî din dijminê êriş dike, dêla serî êrişî teriyê dike û ev jî ji bona masî bireve demê distîne. Çavên masî ê rastî jî wek şirîdek qewîn û reş kamufle kiriye. Helbet ev tesewur ne berhema tesadüfê ye û ji bo masî xwe biparêze taybetî hatiye. Evê zindiyê ji serî û teriya wê mirov nikare ji hev biqetîne.
Çavên wê yê sixte ê pişt tesewurek mükemmel a masî ji bona metoda parastinê ye. Lê dîsa jî a balkêş ev zindiyê di nav pelê wê de digere nenebatin. Hespê behrê ye. Masiyê palyaço jî di derdorên masî qet nikarin nêzik bibin de dijî. Ev nebatê behrê ê bi rihetî ser digere di rastiyê de tu zindî nikarin dest bidinê. Jehrek wêyî xurt ku zindiyê dest bidê felç dihêle. Wan nebatiyên jehrî tu tesîrê li masiyên palyaço nake. Çimkî di çermên palyaço de maddeya zelal heye û ev kapsülên şewitandinê ê hundirê nebatê de disekinîne. Masiyên nêzîkî nebatê dibin, gewdê xwe hêdî li kapsülê dixe û dest bi teqandina wan dike. Bi saya maddeya zelal a ser wê bi jehra ser wê de diteqe û tu zerarê nabîne û piştî çend ceribandina jî li hemberî jehrê hexşandî dibe. Êdî wê li ser nebata jehrî jiyanek bi huzur derbas bike. Kamuflekirên ketina şiklên guhertî û bi dehan metodên parastinê mirov bêje bi rêya tesadüfan an bi tecrübeyên di hundirê demê de tê qezençkirin ne biaqil û ne jî mantiqê qebûl dike. Ev zindiyên ne xwedî aqil û zanî ne sîstem û taybetiyên ji bo wan hatiye çêkirin jiyana xwe dom dikin. Ê ev taybetî daye wan û ew anîne vê derê û bicî kirine jî xwedayê mezin e. Ev rastî di ayeteke Qur'anê de wiha hatiye keremkirin. Rebbê te li ser her tiştî çavdêr û pîber e. Jiyana şirikî wek gelek zindiyên rûerdê, zindiyên behrê jî ji bo jiyana xwe bidomînin hewcedariya wan bi hev heye. Organîzmayên li ser hinek zindiyên behrê çê dibin, kevs an jî parazîtên kujende divê her dem bê paqijkirin. Lê sîstemek ev zindiyê xwe paqij bikin tune. Ji bo vê bi zindiyê din re alîkariyê dikin. Ev zindiyên gava bên hemberî hev karin di hundirê saniya de ji hev re bibin xwarin. Li vir bê fikare yek li ser ê din digere û parazît û kevzên li vir dixwin paqij dikin. Her du alî jî kevxweşin. Aliyek gava xwarinê ji xwe re temî bike, aliyê din hatiye paqijkirin û ji organîzmayên bi zerar pak dibin. Ê bixwazin paqij bibin, demna zindiyên binê behrê ê herî talûke, semasî û balînayên dêwin. Va zindiyana masiyên biçûk ê paqijiyê dikin, dihêlin ser wan bigerin û heta dihêlin tê kevin hundirê devê wan. Di vê demê de tu zerara biçûk jî nadin wan. Masiyên biçûk ê paqijker bi amîniya ku zerar nagihêje wan, bêtirs nêzîkî wan dibin. Ev masiyên hûr ê jê re dibêjin masiyê berber, parazîtên kujane ê ser masiyê bivir paqij dikin. Gava masiyê berber karê paqijiyê dike, masiyê bivir ji bo netirsin tu hereketê nakin. Wek peyman bi hev re danîbin, dihêlin masiyê berber karê xwe xelas bike. Bi vî awayî ev paqijiya bi tut şiklê din nikare bi dest bixe, ji bo xwe peyda dike.
Gelek masiye mircan bi kevzê avê ê li ser tehta xwedî dibin. Lê tenê kaniya xwarnawan ne evin. Ev masiyê mircan ê em temaşe dikin, ew kevzên bi qalikê kîsoyê avê zeliqîne dixwin. Kîsoyên avê bi avjeyên nêzîkî masiya dibin, weke peyman danîne, ciyekî nêzîkî wan li bendî masî bi ser wan de werin. Bi vî awayî paqîjiya ew nikare bike bi masiyên mircan dide kirin. Karidesê biçûk û şeffaf wezîfa paqîjiya organîzmaya a ser gelek masiya standiye. Masî dihêle karides di devê wî de bigere. Heta bi armanca karê wî hêsan bike, devê xwe vedike û heta karxelas bibe, devê xwe vekirî dihêle. Karides karê li nav kelekê masî ê hesas bigere, organîzmayên vir dixwe paqij dike. Ev zindiyên behrê ê em behs dikin ji hebûna parazîtên ser wan bêhayîn. Li serê bixeber bin jî parazîtên serxwe, kevza an jî organîzmayên karibe zerarê bide wan nikarin bifikirin. Nexwediyê şûreke wiha ne. Em ferz bikin xwedînê jî ji bo jivan xelas bibin wê ji ku zanibin çi bikin. Lê ev zindî gava hewcedariya wan hebe, zanin herin ku û xweş zanin bê kîjan masî vî karî dikin. Ji ber vê di binê avê de rê dibînin û wek peyman danîbin bi van zindiyan re li derekê hev dibînin. Bi vê demê ji bo masiyê din çi qastalûke bin jî êwan paqij dikin tu carî zerarê nadî. Heta ji bona nêzîkî wan bibin, rengê xwe diguherin, an jî metodên din bikar tînin ji bo baweriya aliyê din qezenç bikin. Ji vana yek jê jî ne tevgerên masî plan dikin. Bê imkane jî peymanek wiha di nav xwe de çêkiribin. Vazindiyên hevkariyeke ecêb mayî dihêle, di rastiyê de ajoyên taybet ê xwedê danewan hereket dikin. Ev zindiyên hereketê wan mîna hevkariyên bişuûrin ji roja pêşî heta îro îlhama ew xwedayê xwedî aqlê bêdawî hereket dikin. Wek ayeteke Qur'anê de hatiye kerem kirin. Li ro erdê tu zindî tu ne ku rizqê wî ne aîdî xwedê be. Ciyê wî qerar daye jî ciyê di sekine jî zane. Ev hemî vekirî di kitêbê de hatiye nivîsandin. Ev jiyana bi navê a bêqusûr gelek însan ji detayê wê bêxeberin. Ji bo însanên xwedî aqil û wijdan karin gelek ders ji vir bêstendin. Xwedê li ser zindiyên afirandinê qudreta xwe, aqlê xwe yê bêdawî û hunera xwe nîşan dide. Sed sala 19 de zanyarê tabiatê ê İngilîz Charles Darwin teoriya perasanê derxistiye meydanê û afirandin red kiriye. Ev teorî îdia dike hemû zindiyên dinyayê dawiya zincîra tesadüfê ji hev peyda bûne. Lê taybetiyên zindiya gava bi detay mirov lê hûr dibe, mirov dibîne çawa teoriya perasanê şaştiyeke mezin e. Du sebebên vê yê esîl hene. Yek. Di laşên zindiya de
heta derece davi organên kompleks û sistem hene. Wek peresen iddia dike ne mümküne bi tesadüfan û kademe kademe hatibe meydanê. Ev organ û sistem nîşan dide ku zindîtî bi zanebûn hatiye afirandin. Ev zindiyên me di vî filmî de dît jî delîlê vê ye. Wek masiyên Flender û kevjalên gava xwe dibin qûmê de ve dişêrin, ji bo derdorê bibînin xwedî tesewura çavê taybet. Wek ahtapotên xwedî hucreyên taybet ku dikevin rengê cihêlê. Wek masiyên teriya wan çavê sexte tê de û dijminê xwe şaşmayî dihêlin. Wê din minakên vê tesewurê bêqusûr in. Ji bo van tesewura mirov nikare daxuyaniyek wek esera tesadüfê rûxalî bide. Dudo Gava qeydên fosîla lêtê hûrbûn, çeşîdên cihê ê zindiyan, di navbera wan de tûtekî peresanê bi awayê xwe yî îro mirov dibîne, bi carekê de derketine ser erdê. Lê teoriya peresanê diparêze ku divê di nav çeşîdê zindiyê bi ferq çeşîdê derbasî nav dibe hebe. Lê ev ne li meydanê ne. Ev rewş ji bo zindiyê dibin behra jî derbas dibe. Qeydên fosîla nîşan dide ku çeşîdên masiya ê herî kevn li ser erdê bi carekê ve û laşê xwe yî orjinal derketiye meydanê. Ev masî zindiyên bê omurga ê berî wan di behra de hebûn, tu ve keviya wan tune. Zanyarê fosîlê Gerald Todd ku baweriya wî bi teoriya peresanê tê, li hemberî vê rastiyê di makala xwe yî peresana masiyê bihîstî de pirsên wiha bêçare dijmêre. Her sê beşên masiyê bihîstî jî di tebeqeyên fosîla de di aynî demê û bi carekê ve çê dibin. Baş e, koka vana çi ye? Ev afirandiyê ewqas bi ferq û kompleks çi hiştiye der meydanê û çima şopa zindiyekî pêşî ê peresanê ji bo wan tune. Pêşiyê masiya tune, çimkî ji zindiyê din nehatine peresandin. Bi awayê xwe yî îro bêqusûr hatine afirandin. Ê peresana dixe korerê grûbek zindiyê bin behrê dine. Ev jî masiyê bi cereyanin. Ev ê di laşê xwe de cereyanê çê dikin û vê cereyanê ji bo parastinê, êrişkirinê an jî ji bo komûnîkasyonê bikartînin herîqayek tesewwurê ye. Hinek masiyên cereyanê ewqas bi qawetin ku di laşê xwe de cereyana 500 voltî karin çêkin. Li ser jî di bahrên dinyayê de zindiyên cereyanê ê gelekî ji hev bi ferq hene. Peresandî nikarin peresana di nav van zindiyên cereyanî de bikin. Mijara masiyên bi cereyan xwediyê teoriya Darwin ji kur û tadî fikirandiye û hiştiye ji bo hinek tiştan mikur were. Darwin di kitêba xwe yî koka çeşîda de di beşa zehmetiyên teoriyê de aynî wiha nivîsandiye. Organên masiya ê bi cereyan ji bo teoriya min zehmetiyek taybet çêkiriye. Ev organên herîqa bê îmkanê ku mirov texmîn bike bê di kîja konaxan de derbas bûye. Organên bi cereyan zehmetiyek cidî jî çê dike. Çimkî ev organana 12 çeşîdên masiyê ji hev cuda de di carekê de hene. Di rastiyê de
dawiya zehmetiyên darwin tunene. Çimkî her zindiye dibinê behrê de bi tije taybetiyên bê qusûr hatin afirandin. Wek minak masiyê tehta xwediyê metoda nêçîrê a orjinal e. Tam li ser serê wê organek wêyî karê şewk dibîne heye. Wê dihejîne û nêçîra xwe dikişîne xwe. Masiyê tîrvan jî ew qas hoseyê geometriyê ciyê kezikeke dervî avê şewq şikestin di avê de hebe jî bi temamî hesab dike û biriya avê ji devê xwe dipejiqîne û wê digire. Ev çeşitê masiya ê li Amazonê de jî dîsa hesabê qozî û mesafeyê bê qusûr di hundirê avê de heta derve metrekê xwe dipekîne û nêçîra xwe tam cihê lê digire. Ev zindî hemê rastiyeke mühim ji me re dibêjin. Her yek delîlê zindî ê ew afirandî ne. Her yek xwedîbûna organên kompleks, sîstemên tevhev, awayên laşêwan, heta bi reng û şiklê xwe esera hunerin. Bêşik, her esera huner, hunermendê wî çêkiriye nîşan dide. Afrîna debdebe a binê behra jî Rebbê hemî alema ê hemî behra, erdê û ezman xwediyê mezin bi me naskirin dide. Di ayeteke Qur'anê de hunera yekta a afrînerê mezin Xwedê wiha tê gotin. Ew Xwedê ku afrînêr e, bi şiklî herî xweşik bê qusûr ê çê dike. Ê û sûret didîye. Navên herî xweş ê wî ye. Ê li ezmanan û li erdê çê dibin wî tesbîh dikin. Ew ezîz û hakim e.